إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. عبده ورسوله أما وبعد إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin rojek dihêt li beyna Eden û San'a rojek dihêt ku karwan dê çî dê karwanê xwe berd li qet tiştekê natirsêt îlla li gurek li heywanê û xwe. Welakin entum qewmun testa'cilun. Bes engo milletekin zor bi ecele. Du deqa îmam dihêt, du deqa te'xîre dê qîr kete bangê. Entum qewmun testa'cilun. Engo milletekin bes hez ecelê dikin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî. Caiz niye îman lêre nebît kesek hestê bangê bidetin ne li wê mizgewtê ne li çi mizgewtê dî. Hezar tiştê te. Fe bes mewzûê xutba min ewe nebû. Mewzûê xutba min yek du cara mewzûê bi ser min de hate teyarê da û peyadê. Çûkekî kiçkê hate destê xwe daye ewraqa destê xwe daye kitêbê dayika wê gotiye filan danîşe. Guhê xwe nedaye filan danîşe. Guhê xwe nedaye. Cara sê gotiye filan birûnê danîşe. Gote bo birûnê. Gote çunkî min gote te birûnê. Min gote te weneke. Ew ye mewzûê xutba me ye ew. Zane. Wekî tê mizgewtê Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêje eger hatê mizgewtê ge kesekî axut te ya kesek axut te gotê weneke te deng jî nekir xutba him bû betala. Eger te hûr tiştekê kirê li mizgewtê tu fikra te lali îmamê me nebû xutba te betala. Qed lexeyt. Eger kesek axut te hûrê kirê tu jî xutba te jî betala qed lexeyt. Bo! Çimkî Xuda pêxemberî ay got wê şolê neke. Çi te wê jinê gote kurê xwe? Çimkî min gote te we neke. Zane? Xudayê Tebareke Teala bêjîtin bêjte şeytan e. Ma mena'eke ella tescud id amartuk. Allah. Gote şeytan e. Çi tu men'e kirî? Çi wer te kirê ku tu sucdê bo te bo sucdê nebey bo Adem e we min emrê bi te kir. Çi got gote ena xeyrun min. Xelaqtehu min tîn we xelaqtenî min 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 nar. Şeytanê got Xuda te ez ê li agir çêkirî te ez ê li qurê çêkirî. Tekebur. Bes alo mewzuê me ser tekeburê nîye, ser mezinatiyê nîye. Ew mezinê mewzuê me li ser çi Xwedê emir kiriye ku tu dê kirî. Çunkî bo ez ew mewzuê bas dikim. Wema tedrî nefsun mada teksîbû gaden. Kes nizanîtin sibey dê çi hête serê. Ew romiroyê lêre sibê li qebristan. Kê dê bişt? Kê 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 dê belgeyekî dete te tu li qebristan. Xizmekî min li Hêrdinê telefon kir. Gote bêje cemaeta ji jî lê sibê bila bi xwe bêne. Ceza. Gote subhanallah tu kalkî gastê dinyayê û ez jî te gastê me beheştê arduha semawati vel ard ezmîn. Çimkî Xwedayê Tebarek ve Teala dibêjî Qû enfusekum ve ehlîkum naran weqûduha nas vel hicare. Xwe û aîla xwe biparêze li agirekî min germayiya wê li însan a û berayê çêbike. Hewaza xwe paşê meselata aîla xwe. Min gotê bawer ke ez bi xatira hungoyê hatîme welat. Paşî 30 û çend sala nêzîkî 40 sala ez li xerîbiyê min hemû rojê bîra xwe dikir. Li bi xatira hungo ez hatîme welat. Û min pêxoş e ez û him pêk we destê Muhammed Mustafa awa Kewserê bixwîne. Bes ez neşêm hin tişt bo min bikim eger hin bo xwe nekim. Zane. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî men gabe thelâthe cuma kutibe minel münafıkîn. Her kes sê cuma jiyana xwe da. Guh nedene ew melayê dibêj te difê dê fêlil teke. Fêla şeytan e. Wala sê cuma li dûyek. Ey mela te ew belgeye kî werîna? Belgê me ew ê ku se Quranê sunnetê ne sê cuma li jiyana xwe. Te li dest da, dê te bin Xuda dê te minafiq nivîsî. Wel-munafiqûne fi derkil esfelî minen nar. Û minafiq jî ew in ew ê ku di binê agirê cehennemê de, gerimtirîn agirê cehennemê digihîte wan. Sê cim'e li dû yek. Ew tilawat e. Sê cim'e li jiyana te. Dilê xwe me hemiya sê cim'eyê li dest daye min jî. Hin go jî. Bes çi ye? Eger cim'eyekî dî jî min li dest da bê uzra sebeb şer'î. Dibêjim ya Rebî Xuda cim'e milkê te ye. Ez jî ebd û bendê te me ya Rebî Xuda tu min efû bike. Ya Rebî Xuda tu min û ew kesên lêre hemî efû bikey ew ê me cim'e zor li dest da. Zane sê cim'a li dûyek di jiyana xwe ne li dûyek jiyana xwe te dest da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî kutibe min xetem Allahu ala qulubihim. Ewê ku sê cim'a di jiyana xwe de dest didin, Xuda dê xetmekê li dilê wan de nayêne mizgeftê, nayêne cim'a. Ba Xudayê li wê gundê nayête cim'a. Çunkî Xudayê xetmê li dilê wê de. Bêjî dijî neşê. Zane? Bêjî şî neşê bê. Li ber hindê miro ek Xwedayê gote devî cim'ê li dest nede. Ez ewro spêdê nûja cim spêdê em çoyne were mizgewtê. Mimkîn e 30 pîkep min hejmartin. We to li we hewraze çon wan were cennetun arduha semawati wel ard biheştekî bo wan rawestay ku paniya wê hindî erd û esman heye. Roja cim'e ye. Ew ê bi min kiray min ragirtin. Min gote ewro çi roj e? Her ne hindeka nezanî nûje roja cim'e jî ye. Min gote ew roja roja cim'e ye. Ê çi serê çi olay çi temate diko. Min got ba Xudayê ba Xudayê. Ew temate wextê nûja cim'e tu nav dabe ew temate heram e. Min gote ew piçûkê dige te da. Dilê te va piçûka nasotê tu parê wa temata dê de wa piçûka. Dilê te bi xwe nasotê tu di rêka temata de'mekî key dê bibe. Çikî pêş roj bê me mizgewtekê, bê me wê mizgewtê, kesekî nasiyar li Hewlêrê, xizmekî dûr jî ye. Li rêka kesnezanê hati, geza wayê xwe û gê xîşka xwe tirumbêlê wergeriya, bêjî serî ij nebû, rese nêdî. Wahî mirin li guhê te li te nêzîktir e. Re xwe li Xwedayê nêzîk kin, xwe şeytanê dûr nekin. Min gotê tu dê çi? Dê otomata lê kê we. Tu yê bê emriya Xwedayê dayê het tu li mala xwe hatiye derê heta çiye nav temata û heta lê dikê ew jî heta çiye mala xwe. Min gote jina we xîşka min gote jinê tu xîşkê min ew ê jinge da. Parê otomata li nexwe biha. Dê zererê bîn li siheta ango dê çiye doktor e deh hinde parê dê lê derê. Ew ê min şem ragir min ragir ew ê şem ragirim Xweda xezelê me neget ku me nasihet nekir. Gote min tu kê tu bo wê kê? Min gotê ez mirovekim xulamê Xwedê me. Ez daiyeyekî îslamî me. Bangawazxazekî îslamî me. Li welatê xerbê 34,000 kes Xuda rêka me yê kiriye bisilman û ew rojê em hez dikeyn hingik nexwe bisilman in. Taetê Xwedê bikin. Xwedê gote, Xwedê pêxemberayê gote nûêja cim'e wextê wê wezerul bey. Derdê deselatê min yewmel cum'e fes'ew îlâ zikrillâhi ve zerul bey'. Eke bang kirin bo nûêja cum'e, wextê nûêjê ve zerul bey' çi kirîn û firoştinek, çi mecalisek Xuda dibêjî caiz nîye. Wate heram e. Şiwan dibe heywan heram e. Şîrê wê merê heram e. Pişta xwe binêre berê. Heywan bîne wî mala xwe ragire bila jinek be rawestî. Çunkî jina xutbe seniye. Însanê nemêr çûk hişte balix nebûyî xutbe seniye. Şêti xutbe seniye. Cewekî baran bî, qiyamet bîtin xutbe seniye. Li seferê bi xutbe seniye. Ew ê ku tên çi çine vîşanê bo xweşiyê. Wallahi Xwedê dê xweşiya rastînê roja cim'e çine wê lê. Îhtiramê bo bo roja cim'e ranagire. Berê xwe bide çûkî Xwedayê gote wî biçe roja cim'e. Ew ê jinê gote biçûkî xwe, çikî min gote te we neke. Xwedayê gote here nêja cim'e. Xwedayê gote bila jinê di me û kiçê di me serkot nebin. Xwedayê gote kêt jin biroyê xwe neyne derê. Çunkî hink mel'ûn in roja qiyametê. Biroyê xwe bîne derê ta bizane di qebrê de dê çi yê te serê te. Emrê wê ciwaniyê nemî ewa ku bê emriya Xwedê tê de tê te kirin. Ku cemaetekî zor lê re dibînim plastîkekê bi ser difna wan. Wila difna û piçek xar e, piçek bilind e, piçek newî ye dê rast ketewe. Xwedê tu xwe xelq kiri kurê min. Tu bi xelqê Xwedê razî nî? Ma ew difne naste qebire, ma naste wanik Rebbil Alemîn? Ne'elet li wa dixtora vî dewê emeliyata nekin. Nanê wan heram e. Şiklekê digorin ku Xwedayê ku şiklê tu ciwan kiri. Hêca ewane ku hindê razî nabin ha. Eyb nê rojekê diçin êra xwe mezin bikin, diçin êra xwe kiçke kin. Xweda dê ew weswasê ixte dilê wan. Xwedayê gote min tu sto xelaq kir tu we to ciwan. Xwedê gote. Xwedê gote jin bila serkot nebît. Xwedê gote bin hewka jina nabî diyar bît. La teberrecu teberrucul cahiliyetil ula. Ê denga min têt yan na? Zor caran dê gileyiya ker min jî aşê denga te naye. Ê tamam. Ew ê digot li min nê bila bête pêş. Hewka min ket. Berê xwe bidê. Teberrucu cahiliye ula jinêt me yê Kurda ew ê bi hewkît wan diyar. Ew e teberrucu cahiliyet ula bêjin. Jinêt xwe nesihet ken bila êrêt wan hewka wan diyar nebîtin. Xuda li Qur'anê dibêjîtin cît Xuda boşin wekû teberrucu cahiliyet ula biçûkêt kurê Adem welê kirinê. Ewan ew modele hîna derê ew ê ku eşqiya bû li bavê xwe. Ço cemaetekî kifirê dirust kir. Ew ê ku birayê xwe kuşti. Zane? Jinêt me! Ez zanim zor jin li gundê elhamdulillah wê xwe dina. Bira te destmalê dana serê xwe. Cilkêt kurdî muhteşemtirîn cilk in li dinyayê. Ez hemû dinya gerim. Ez li dawayê rojekê li Parîsê bûy spêdê, hêwarê ez li London bûy, rojekê ez li New Yorkê bûy, rojekê Sydney Australya bûy bo xatira dawa îslamî, bo xatira min û bo xelkê baxû. Min nedît li cilkê kurdî muhteşemtir. Bes ey kiça kurd, ey jina kurd, destmalê serê te milê te rû te ne tayêr e. Axir ew dê sto bît. Ewa ku dê bît. Ya dê hêya Instagramê ya Facebookê dê resmêt xwe belav kêyewe. Walla jin bes jin dê bînin. Walla lazim nîye tu ewra xwe nîşanî jina jî bidey. Jin neşê temaşayê ji ewra jina bike. Çunkî Xwedayê gote. Çunkî pêxemberiyê gote. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mêr neşê temaşayê ewra mêri bike. Çunkî Xwedayê gote. Zane? Tu neşê temaşayê şeref û namusayekî bike ya kiçayekî bike. Çunkî Xwedayê gote. Tu neşê bi telefonê ke kiçayekî ba xwe çunkî Xwedayê gote. Li me were ew tiştê em ser Facebook û nizam tik tik rûniştê kes nanivîsî. Wellahî Xwedê dibînî ew di melaketê se milê me jî qal û qîlê hemê dinivîsî. Wellahî ebeden ebeden. Heskê li Xwedê bihelê. Hetsken li Xwedê bihelê û kî çin herin. Kitabun la yugadir. Kitabun la yugadir sagira ve la kebira. Şewa ئەوە لە قەبر زۆر نەخۆشە جماعەت. كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. کتابەکە ڕۆژا قیامەتێ تێتە دەستێ تە چەندی مسقاڵە زەڕێکی باشی و خراپی تێدا هاتیە نویسین جماعەت. یەک سانیەکە بفکرەوە توێ لە قەبر نشین. تۆ نە ماڵ نە نە بچووک نە ژن نە کوڕ نە مێ چ تەوەرە. ژن نەشێت بێ ئەمریا مێرێ بکە چونکی خودایێ گۆتە. ژنا مێرێ وێ لێ ڕازی بیت خودا دەبێشتێ لە هەر هەشت دەرکێت بەهەشتێ هەرە ژۆرێ بەس دەبێ ئەو ژنە بسڵمان بیت. مێر حورمەتا ژنا خۆ بگریت. دڵێ وێ نەشکینیت بۆ خاترا پا دینارێکی کو سبەی دێ بجێهێلیت بۆ وێ ژنێ ئەگەر پێش وێ بمریت. چونکی خودایەک گۆتە الرجال قوامون علی النساء خودایەک گۆتە مێر خزمەتکارێ ژنانە. ماکی تو چۆیتە شەڕ و شۆڕ کردە چا واجب بێ چا شەڕێ داعش و ماعش و ئەولا ئەولا و تو هاتیەوە تە معاش وەرگرت تو خزمەتکاری وێ ژنێ نی؟ خۆ تو بۆ من ناینی برا تو خزمەتکاری منی نە خزمەتکاری ماڵا سەیتایە تو خزمەتکاری ژنا خۆی ئەوە ئایەتە قورئان هەیە دەبی مێر ژنێ خودان کرد الرجال قوامون علی النساء خدایە گۆتە تو نابی ژنا خۆ تە لێدا بەس نابی بێشینی تنبیهی هەیە اضرب یعنی بەس ئاگابوون خدا بێژی لە قورئانێ تو نەشێ لە ژنا خۆ بدەی تو نەشێ لە کچا خۆ بدەی تو نەشێ لە کوڕێ خۆ بدەی خودایە گۆتە چونکی ئەوێ ژنێ گۆت ئەزێ دبێژمە تە وە نەکەم. کێ دبێژتە من بۆ چ وە نەکەم دادێ گۆت کوڕێ ئەزێ دبێژمە تە وە نەکەم. Because I say it so بە ئینگلیزی زان I say it so من گۆتە تە دەبی تو وە نەکەی. خودایە گۆتیەتە تو ئیحتراما دایک و بابت خۆ بگرە بێ حدود لە خەبەرێ وان نەچیە دەرێ شەوەکی بێ قسە بابێ خۆ نەچیە دەرێ وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا وبالوالدين إحسانا خدایە گۆتە ئەز ئەمرم هون گۆتیام احتراما دایک و بابت خۆ بێ حدود بگرە. خدایە گۆتیە ئەگەر تە ئەو کرد ئەگەر تە ئەو بێ ئەمریت خودێ کرد چ ژن چ مرۆ فەرقاتە و شەیتانێ نییە چونکی خودات بێژیت بێژیت إذ أمرتك یا شەیتان چ تو مەنع کری تو سجدێ بۆ ئادەمە ببەی چ لوەر دەکرێ إذ أمرتك چونکی من ئەمرێت دەکرێ شەیتانە گوت چونکی ئەز بچێت زانە مەسەلە چێتربوونی ڕۆژگی دەبێت مەسەلە ئەمرێ خودەیە شەیتان ژی خودێت ناسی شەیتان بێژیت ئینی ئەخاف رب العالمین لە قورئانی هەی هەر بخینەوە بێژیت ئەز لە خودەی ترسی شەیتان ژی ئیمانی خودێ هەی شەیتان ژی ئیمانی قورئانی هەی شەیتان ژی محەممەد صلی الله علیه وسلم ناسی و هەموو پێغەمبەراش اعتراضا و سەهندێ نییە بەس ئەمری خودێشکان خدای گوتێت احترام دایک و بابێ خۆ بگرە خدای گوت احترام جیرانی خۆ بگرە خدای گوتێت دەبەری خۆ نەدە شەرەف ناموسا عالەمێ خدای گوتێت احترام دایک و بابێ خۆ احترام مێرێ خۆ بگرە خدای گوتێت احترام خەسوو خەزورێت خۆ بگرە برام دازیش زەحمەتە نیان دە خەزور خەزور بە قورئان زۆر زەحمەتە بەس مرۆ دەبێ احترام وان نەبێ مەخسوس خەسوو چ جارا ڕەخێتە لا بەس دەبێت احترامی هەر لێ بگری دەبێت بێڕێزێ پێ نەکەی ئەوێ ژنینان ئەوزان ناچێت ئەوێ ژن ژنینان خۆ ئامادەکەن بۆ خەسوو باشە هێتە سەرێن گوشت لەبەر هەندێ ئەو ئاەتە لە سورة لقمان وما تدري نفس ماذا تكسب غدا في ئەمریا خودێ بکە کابزانە سبەی چی بکەسێت چونکی چ نەفسێک نزانیت خدا بێژی دێ کێرێ منیت ئیسماعیل برای من زار ڕەحمەت و گۆڕا و گۆرە منیت و بۆ بەر یەکی تازە تەلەفۆنان کرد و خەونێک من تە برایەتەوە ڕاستە بۆ کاتە چان. Însanekî sadiq jî be. Sûn jî xar. Smaîlê birayê min li nav nûyê xwe bû. Hemû zanin Smaîl Geylanî. Zor li mirov nas. Îna nûyîna hate derê, hesta ço derkê ku biste derê bi wê re sekte qelbî kir ço ta rehmeta xwe. Çunkî Xuda dibêjî ke tu nizanî li çi erdekê tê mirî. Îca xoş e mirov rêka mizgewtê bigirî yan mizgewtê nimêjê bike bimrî ya Quranê bixînî ya xêrekî bo kesekî bibe bimre ya be nimêjê da bimre. Zane ew çi ni'metek e. Ya rêka hecê bimre ya li hecê bimre. Her kes li cihê xwe girî ez bêjim ya Rabbi Xuda qismetê min jî bike. Ma tedrî nefsun bi ey ardin temut. Insan dê çi nuqteyekî erdê bimire ma tedrî nefsun mâzâ teksib. Tu nizanî sibê çi dest dike. Bo xatira du birkê tematê Allah xwe bo xatira pîçeka xewê Sibê dawere mizgewtê çikî Xuday tebareke ve teala dibêjî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî Xuda xoştirîn Xoşewîsttirîn û şirîntirîn niwêj li nik Xwedayî du rik'etê di niwêja cum'e ya spêdê li mizgeftê. Heyf bo hûn bo hûn bo ew zora destê xwe. Xew şirîntir e bi xoşewîstiya Xwedê. Xew hingo nabe te biheştê. Xwedê xew biçûkê te li xewê ranaket. Were mizgewtê çimkî Xwedê gote. Ji nanê heram nexwe çimkî Xwedê gote. Tiştê heram desteket li rêkê fire de nebe mala xwe çimkî Xwedayê gote. Îhtirama cîranê xwe bigire Xwedayê gote. Kanê ciqsî kirê. Ez îhtirama te digirim ez bêjim. Û zor jî. Wacib e ser min, cîranê min e. Zanê Xwedayê gote. Her carî ke ez îhtirama û zelamê digirim, Xwedê ez zanim hinde dereca min li Xwedê mezin dike. Xwedayê got. Zanim. Li emrê Xwedê nesne derê wekî şeytan e. Emartuk, bêjît eger min emr bi te kir ya şeytan, te bo sicde nekir. Xwedayê emrê xwe bo kir. Fittifaq neke yek. Zane rojekî li sehendê ya xwîn Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî La tedxulûne cenne heta tu'minû ve la tu'minû heta Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî naçiye biheştê heta nebî sahib îman û heta û nabiye sahib îman jî heta heta ku hink hejê ku din neke. Xudayê got hink dijminatiya ku din neke. Xudayê got divê hink hejê ku din ke. Nesîheta mal û piskê xwe bike. Zîrek ew e ew ê ku pêk we bisine biheşt. Yek nesîhet min li piçikê xwe kir. Du nesîhet. Yek min ê gotiye ez rojê pilaykî me şor dikem bo hûn go bes ez yek tişt min dixwazim. Rica min ew e pêk we îbadetê Xwedê bikin da pêk we jî biçine biheşt. Qîmeta wê çi ye? Ez li cehennemê bim ya hingî biheştê ya ez biheştê bim hingî cehennemê. Gotê ege ez li cehennemê bim Xuda neke dê zor dilê min xwe zor. Dê bîran gokem. Û ege hing bisne cehennemê jî ege li biheştê giryan hebî heta Xuda hing gotî te biheştê ez dê giriyem bo hing. Îca ma bo yê ku dibêxîne wê zererê. Werin piçûkên me da pêk we taata Xwedê bikin. Em pêk weyne lêre da pêk we jî bîn wêrê. Ew ye min li piçûkên xwe xoş diwê. Kurê xwe kiça xwe tu ranakê ya bo nûêja sibêdê tu diroyê dikeyî. Tu ne dayikekî rastî ne babekî rastî. Xêzana xwe ranekê ya bo nûêja sibêdê te pê xweşe bi heşteke te danebî. Mêrê xwe ranekenewa jin diyar e xaîn in ge mêrê xwe. Naxwazin mêrê wan biste biheştê. Aîle ew e ew ê ku dike yê ku du hej yê ku du dikin. Yê ku du pêk we bene biheştê. Ya duwê jî min ê gotiye wan. Eger rojekê hin gon wê ji hêla dê çi Avustralya 15 dolar dê dey dê navê min li ser xwe rake. Şuhreta Nehriyê li ser xwe rake. Şuhreta Şêx Ebdulqadirê Geylanî li ser xwe rake. Şuhreta Elo Celoy bi xwe danê. Ew adey dê deyene min dê dene min piçûkê. Ez hindê dibêjim. Jiyan dibî berdewam bît. Bes çi cara jiyana xwe bi dînê xwe mumkin nekin. Jiyana xwe qiyameta xwe nedorên bo xatira dinya xwe. Rojekê dihêlin. Jinê jin bila xwe daxweşî. İhtirama, ihtirama, izzet. Çünkü du tiştê hene.